Em li niha Cizîra Botan li cihê navçeya Kelha Cizîrê ya berê. Ev der cihê muzexaneya ya Cizîrê û dihê xana dewa jî re dibêjin. Ev der cihê wê ye ji bo El Cezerî hatine çêkirin. Îsmaîl Ebûlîz bin Rezaz El Cezerî bi qernê 12 bi Cizîrê dayik bûye. Li robota xwe robota ya en meşhûr jî ev a bi saeta ya fîlê dayî çêkirine. Kitaba wî ya El Camî Beyn El Îlmî Wel Amel Enna Fî Sen'etî Wel Hiyel de vêya henê de destxetên hatin figurên nexşê hatin çêkirî ev a henê ye, ev orjînala wê ye, ev a henê jî replîkaya wê ye. Ev hinga mirov fetkê ser de çîkîk heye ew çîk Zumrûdê Anqa ye, ber de Selheddînê Eyûbî heye û qirala Enserî seknê, vê de henê jî ejder heye û ber de jî vê de henê zelimik heye, ev tal dikeve devê vê ejderê de, ji wê de re dikeve vê zîlê de, ji wê de jî dihûl heye vê dihûlê lê dide.